Roj nayêne ji bîrkirin ya hewe bi serê min mînayî. Ez dizanim ez dê çawa tolê xwe ji hewe vekim. Xwedê kerîm e bo min û bo hewe. Bes hîn rawest. Ez gorî vê keçika ciwan bim. Erê tu nazêyî? Çawa zanî ez nazê me? Çawa ez nizanim. Nêhişta cê leqê te diyar e. Dest pê bikim. Demem û ber vê malê. Şşş! Dê çi dest pê key? Gel Ebadî duê behre. Mala te Xwedê ava kirî. Tu çendê bilezî? Dê ka bêje min cana min vehêlê li mal e? Nêne. Û Şermîn? Heye. Û Rêber jî heye? Nêne. Dayika kevî hîşta jûra xwe ve ye? A, ya jûra xwe ve. Ez ji gelê hez kewê dikim. Ez zanî. Lê ez jî hezê dikim. Ma kî ez zivirandî me vêrê ji bilî wê? Nazê. Na wela bava û pîvazê. Dê cana min, cana min. Here bêje Şermînê bila bê. Dere bêje dê. Bila, ez çûm. Dere. We te bêje. Bêje. Te pîl hene? Pîl çi ne? Tu jî hez pîla dikey? E, e, e. Dere cana min. Ez jî hez pîla dikim. Ez çûm. Xêr biçî Allah çenda cane wekî heyva çardeşevî ye. Bavê Gurgûy, bavê Gurgûy. Hişbe. Min jî pîl dibên. Hek pîlê dimîne min e mal mal xer min ê dikuştî. Hişbe te heta bibin tu dê çend pîla key. Xwedê kengî dest vekim ha? Min şaxê xwe yê seqa kirî da ez te bikim zivanim dê çend eyra û şaxekî dirînim. Te zanî? Ez gel te me ez qet tê nagim tu boçî hindeyê bêhntangî piçekî bêhna xwe fireh ke. Aha! Xwedê kengî xilas bim? Ez ê hatîme qoçanê û şeq û deqanê. Ez nadime dîwanxanê û çevaxanê, te zanî? Ê Seydayê Emro, ê lê serkê fitnê û hevalî wî li vêrê nînin. Ê ma ji xwe re em ê şerê jinka key. Ê niyeta te çi ye? Ay bavo! Ah! Yanî ez ev ke bê hing û dingê ji vêrê bizivirim, ev e qet çênabît. Illa ev ke kirin berdene kelexê mirova di vêrê ve, te zanî? Ê bawer bike, bawer bike Emro, Tu dê ev rike hind qoçanê key heta tu dibêjî ya bes e. Bes pîçekê bêne xwe li min fireh ke. Dayika kevê. Dayika kevê, dayika kevê. Ez hişyar im hişyar te haj min heye? Hişyar, tu yê sax î? Baş xwe ne ez birî me. Bavê ket gel te xwe. Wekî te şemo derket camê û xweş zala ew axiftina te gotî min derket wekî te. Tu bi xwe dê key kurê min bala xwe ji wan e veke tu ne hindî wan î tu koçî zivrî. Eve tu çi dibêjî? Îdî heke tu bizanî ewayê ez kuştî. Ez ê hatî das te û şemo ji vêrê qurtar kir. Netirse vê carê min nehingekê diyel xwe înayî nehing yê qoçekê wî dit hêdî ew serê xwe nare. Hişyarê xwe bî kurê min. Min gote te netirse. Ser çava hatin. Bi xêr hatî. Kerem ke. Xwedê keremek bide te. Kerem ke şûl xizmet. Xizmeta çanda ke înşallah. Eve te çi tu dikeye girî? Ez dikeme girî bo talihê kiça xwe. Kiça te kî ye û li kêrê ye? Dayika min, kiça min, berî 20 sal ev çîroke ya çêbûy. Vehêlî refa û ew ê ya jî kurê wê Emro ye. Emro da û silav ke ji baba xwe û dê. Jin baba min e. Ez gorî şîpê te bûm jin bab. Ku rast e, kiçê tu kê û tu ça hatiye bêrê? Ê te bi te bêjim dayika min. Berî 20 sala vehêlî kiça min refa. Hela û aqlê wê xwar û komehir kir. Ev e jî kurê wê Emro ye, hêjta duhê dî jî hêl malin, Gemro û Tehro. Û boçî kiça te bo xwe îna? Ha, boçî îna ya can bo kete eşqa wê. Kiça te ya can bo kete eşqa wê, misoker ew jî wekî te ye. Ay babo, dayika min, nûke sehneke min ez ya çirmisîm û qurmiçîm çunku ez ya pîr bûyim. Ê bawer bike demê ez wekî te cihê rojê 20 tolaz li ber dergehî dirêj dibûn. Û bo çi dirêj dibûn? Çimkî cerasa me kare tê de hebû. Yê tibla xwe lê dayik ser reqit kir tavê te erdê. Ê a me jî ginev yê min Emro ye. Bawer bike hindî belakê re hindî tu bêjî. Gulavê xwe difiroşin dide bala û şer. Berî deh rojayê zindanê revî û her roj polîs lê li ber dergehê me. Bavê Gurgoy, tu hoj devê xwe ne tu çi dibêjî? Bavê Gurgo kî ye? Keça min, neviyê min pîçekî lewçe ew yê dev berdayî ye. Heqê qenciyê ye, eh dayika min, vehêl netê te mal. Ne mesrûfekê li wan dikim, ne çavê xwe dide wan. Hemî hêlaye pîviya min bi ez da pîra wan. Û di ser hêndê re te gulê bû, gote min bavê gurgoyî. Ev heye, ev heye neviyê di vî zemanî. Li te efiyet bit behê, ku tu berdewam be xwişkê. Dayika min, piştî borîna salekê li ser daweta kîça min û Vehêlî, îna bavê Vehêlî Vehêl neçar kir ku kîça şirîkê xwe lê mehir kir ew jî tu yî. Û bi zora mehir kir. Belê he dayika min. Vehêlê xwe bi te ber dest û pêt ve dest û pêt ve maçî kir. Got bes e pêrê Nesrê mehir kem, hemî hemî salekê ez dê parê tu yê jê disim û dê wê berdem. Dê min berdê. Belê he dayika min. Sed cara ya gotiye me jî ew ne jin e. Bi tundê min ji ber parê tu yê di mehir kirî. Ez ne jin im. Ez ne jin im. Ma tu çi yî? Ma kiça te çi ye? He tu nabêjî min? Ez hişyar im. Ez hişyar im dayika min. Ez ne li mislî me. Zanim Mehir Efendî çi di serê ew e tînitin. Ê bawer bike dê jineka dî li ser te kuça bihînitin. Careka dî? Belê he, dayika min min carekê kiçkeka biçîk emrê yê 18 salî hînit. Bila rawestê, soz bi dêxanê bi serê wê de bielpînim, dê wê bikme zîndanê de. Ah wisa dayika min eh, zindan baştirîn cih e bo di wekî vehînikê ve bihewî. Hey bêbext! Me got tehîla xwe li kiça me kir û me got çi nîne. Baş e eva wekî le'bîka, wekî bîka, wekî gula. Wellahî dilê min bo te sot. Dê çawa jineka dî li ser te hînitir. Ax ax! Li vê rê be û neçî. Hêviya min be. Ez dê çim tiştê xwe li yek dim û dihêm û paşê ez dizanim dê çi bi serê wê dayînim. Eh dayika min newe bi tu xwe bêdeng key. Wala me agir berda vê malê. Bavê Gurguy! Bavê Gurguy! Şaxêt min yê xuriyên agir ber wê hesasiyê li şaxêt min da. Erê tu nabêjî dê kengî xurînim, kengî qoçanê bikem? Min hezar cara gotiye te bêhna xwe fireh ke hey mala te xwedê ava kirî. Kuro bêhna xwe fireh ke çi ye? Ev e parê te û destbe'iya te serê te bixwin û bi xatira te. Ne tu bi xwedê key were min nehêle. Min nehêle emro. Min nehêle te pê van gurga de biçî. Te çend bibit ez dê dimetam ser re sed maça bes min heyre tinê. Kuro te vê tu min şehmizar kê te xwevalê tu nane. Te vê tu serê min biçemînî. Ne ne. Min ya gotî dê şima xwe te şerekî yanî dê şerî kem. Baş. Eger hatim û şer nekir ew dê bêjin we diyara emrûyî di xwe re nedît an ne tu re şera bike ta zanî. Te bi çavê di xwe nedît. Ay bavo. Ha! Wê rojê min çi bi serê hemoyê qesab îna. Min kire leg lege berda kolana min de şehborî wisa deveyî dan temirî wêrê. Te zanî? Ez zanim. Ay babo! Te nedît wê rojê nafê da hatêm çi bi serê wan mirovayî na ha? Belê. Min goyet xereka birî min kirine me dadî bû siwîçê dû fila. Te dît? Têr ez te biker vêrê jî pêşan gehka tarma vekem dê. Ez zanim, ez zanim. Ez zanim tu ji binemala Rustemê Zalî. Bes min gote te biçekê bêhna xwe li min fireh ke. Ê te çend bibit ez dê para dime te. Bes bêhna xwe teng neke. Dê baş e, baş e. Pîçekê lezê bike min axiftina xwe digel cemaeta ku dijî gotî. Ha! Ma ji xwe ne axiftina te telaqekê. Here were pîçeka şerî. Kuro tu hêj te taxivî. Hê ne ne ne. Wekî te wekî te te çi bi dirust e. Ha! Dergeyî vekem. Ne ne veke te şûne jî nîne. Ê ev ez hatim. Hatim. Ev e jî gelwan e. Ev e gelwan e. Na, jê bigere. Jê bigere. Ev e şerîftirîn kes e di vê malê de. Evî ez ji mirinê qurtal kirî. Çawa nî mamê Şemo? Ev e jin kê bes dengê zalama lê. Mamê Şemo ez hişyar im hişyar. Hişyar? Ev e kê tu zivrandiye vêrê? Mamê Şemo ez ê dîp heqê xwe hatîm. Ez ê hatîm tew ke wê ji vêrê qurtal kem. Ê ma te nedî çi bi serê te îna mamo ma ne ev esabe ne. Ez zanim. Ma eger te gilasa şerbetê bo min diyar nekirba. Nûke ez mirî bûm. Belê çi care qenciya te ji bîr nakim. Bes da bo te bêjim netirse ha. Vê carê min nehengekê digel xwe înayî neheng. Here derokî veke û her tiştekî ez bijime te bije e weye rast e. Baş? Bila diçim bes bêjî bila min nequdît ha min zextê hey. Ne ne te xer pê nebe. Nêzîk nebe. Hatim hatim. Guhê te li îşara min bi çi gava min îşare da te tu dest bi qoça bike. Te xem pê nebît bavê gurgûy. Şaxet min seqakî nêbirî siya veden. Ya ez hevrike boksekê singê bidem lê rexê dî biçik hêzkê dibî. Neheng. Ebû dergeh nebet ki him bo nivistîn berzengê. Ezê nehez. Ahêtiyekê ez keyfiyekê li devê te bidem. Merhaba. Ehlen. Eva çi xatîne? Ez kiça Şemoyî me. Allah. Kiça kê? Şemoy. Kî Şemoy? Şofêrê vehêlî. Ah. Kî Şemoy? Şofêrê vehêlî min gote te. Şofêrê vehêlî? Ah. Şemoy? Şemoy Şemoy. Belê e. Weyle kurê kure mişkî Şemo. Qedrê xwe bigire heger te ye rezîl kirin ha. Ez ê me rezîl kirin. Ah, tu wî nehengê hat bînî? Kîj nehengî? Wê ha neviyê min Emro ye. Tişê tu wel te kir tu navê xwe ji bîr key. Ev e Şemo ye ne Emro ye. Wê her car here dev sehkê çawane. Tu Emro ya tu Ewil? Bêdeng be kim kimê reş. Di dest pê bike hey çavê min û. Dest çi bike? Eniya te li erdê bid heta deng ji te bê. Bextira Xwedê bêje. Bavê Gurguy, ew min givaşt me birayê xwe da hişik. Bavê Şemo, kilîka joreke wê te ye? Ev e, ev dev rêberê bû bes vê ket ev ev min. Dengê trombêla vehêlî ye. Were were zîka Emro harî min bike, davkê li matbexê vedê. Berî vehêl bê. Baş bo tu hatî. Ev tu çon taya dikî vebe? Dav dilê xwe bikevî. Dav dilê xwe bikevim? Belê ba çawa? Ava dî kî ve berze bû? Eva dî kî ji eve tu çi dibêjî? Sehke da bo te bêjim. Ez ê bo te malê bihêlim, dav kêfa xwe bikevî. Belê heger eve bo te ma, bila ez ne şermîn bim. Bêje bêje Bosma ko çi bûye bêje min. Tu ji ne bes bûn, te dibit bike sê. Keme sê. Heger xêrek li serê te de hebaya, te xwişka xwe diêş û te nedihêla ser dilê min. Şermîn te gahan te nebû min, tu zanî ez ê çi kem. Dê min berdê, ma min çi dibê, ji min xilas be, da tu û jina xwe yê no kêfa xwe bikevin. Kî jinka min anî? Bes tu xwe xişin dike bavê Emroyî. Kiçê eve tu dîn bûy. Na walla, ez ji te ve aqiltir im belê. Dê baş e baş e, tu du jinan ser min de tînê? Baş e eve kî ji me jî hişkî gotiye te? Xasiyet te gote min. Eve te çi ye deyka min? Qîş qîşa te û şîq şîqa te li ser mehelê dikevin. Xwe dengê te yê çi te binê fir'î. Xwe tu dibijî tu wekî pirîmizî. Kiçê tu kî? Bes tu xwe xişîn dikê. Wer diyar e tu nemiyasî. Belê min hemî zanî. Ji ber hindê jî te nedihêla kes çi bije te Şemûyê xezûrê te ye ma ne? Wey babo Şemû xezîrê min e. Boça kê ev bê ser û berayî me bîne mala min? Oho, ştîka em bê ser û ber bûyne Fehko efendî. Nê ez xesiya te me û eve jî kurê te Emro ye. Emro dew here destê bavê xwe maçî ke dere. Bavê min e. Bav tu şanî. Xwe zilqe! Kiçê eve kî ye? Kurê te ye Emro ye. Eve me çi zor sîr kir û du birayê wî jî hene, Gemro û Temro. Wey babo ma ez dîn bûme de ku tu vê teşabetê bi xwe bînim. Qedirê xwe bigire bab, zana tu gel kê tax bî. Şerm e kurê min, xwe yê kursan gel bavê xwe tax bît. Xwe dibêje bila ezmanê xwe bigire devê xwe de. Heke ez dê ezmanê wî kime devê wî de wekî xwe. Şermî, xwe telefonekê bi polîsan bike, te dosyayê te vedizin. Na walla, ez ê çim mala xwişka xwe û min divêt zûtirîn dem tu destê xwe ji min berdê, ev ez çûm. Şermî rast e, ev ê bi xwe yoriyê xwe bi te dike. Na walla, wan rastiya te bû min got. Kî rast e, ez ê tê bigehînim. Ne ez bi wan diyosim û ne ew min diyosin. Oho, tu min nanyasî Beko efendî. Kî tu kî? Ez hişyar im yan serdar im yan kurê kewê me. Emra bikuje û kuştin bo vîkê me. Ya! te malê dayika keyê dijî? Belê ez benî. Eva bûyîm bo we behsê wî kirî û behsê yekî dî jî kir. Dayika kewê derişka da avêtin diya bikuştin ji ber milk û maliyetê wê. Polîs, were vê bigire. Ez benî û yê dî jî navê rêberê yê cora ha be. Polîs, kelemçeka derbixe wî jî. Belê gewre. Em spasê te dikin bo vê zehmetê û bi zêrevaniya hewe miletî bi xweşî jî din. Ne dayika min e, çi spasî pê nebe, çimkî ev e şolê me ye. Û hûn dî nimûnê te kî lalî û hişyarî hebe, di her gunehbarê gehîte sizayê xwe ya sahne. Ve ez xwe dikeme û mecbûrî çû. Êdî bi heya nadîteve. Yani hîn bo eşkerê ezmûnî tên tu eşmi naken. Çawa? Bila, bila. Polîs, bila serê dora. Dayika kevê, şolê me dîmayî kar û em hez key tu dest dîriya me bidê. Xêr hatin da ser çava. Kak Hişyar, em spasiya te jî dikin bo pêzanînê te dayne me û em hêvîdarî nimûnê ji tî te ye di nav me de dimişebin û mizgîniya min te ew gunehbarî dijî me kir. Hewagî, elhemdulillah, elhemdulillah. Dest dîriya. Hê bi xêr biçî ser serê min, ser çavê min. Bavê Gurgoy, xilas qûçanê û şer. Ev e tirkîreyê şêrê bi zengê. Belê çawa revîn? Dizanim ne hewce ye. Xwe deve. Çi bi me ve? Heqê min ê mayî xirakê bi deve. Ma te çi kiriye? Me çi kiriye? Dest bi eyata têra şîveka min a ke tu nizanî ez her danî gûlkekê heşandî dixwim bîne. Lê baş e, ser serê min biçî. Bavê Gurguy, Me bi te bêjim, heke careka yî tu hewceyê min bûyî, ez ser şarê xeta serî cemedê difiroşim, baş e? Xwedê neke ez çi cara muhtacî te bim. Tu ser çavê min biçî. Xwedê neke çi cara muhtacî wî bî. Dayika kevê. Ez bijim nûke rolê min jî bi dûmayî tîne. Dê bi xatira te. Ez dê çim. Hişyar! Hişyar! Zehke min! Kevê! Elhemdulillah kevê. Tu rabû ev e. Elhemdulillah tu sax bûyî kevê. Hişyar, min daxwaziyeka defte heye. Careka dî zarfekirineka dê neşib. Ne kurê min ne. Tu dê çî deyka xwe înî, ez û tu deyka te din mala me pêk vejîn. Hoo dîsa hatim hatim. Lê ew bên. Ma çi zanim. Hatim. Ez ê tirsim lê ew bên deyka kevê. Xwedê neke dêşe. Pa me kî ye? Serdar hat. Çawa? Tu hatiye çi? Kî tu zivirandiye ha? Tu bo çi hatiye ve û kî tu înayî? Ûda. Nebêje min ûda. Hege ez dayika te bam. Ev e serê 15 sala ye. Tu pirsiyarek ji min key. Ev e 15 sala te xwe berze kirî. Rojekê bi dirêjî. Te ez zêde kir te dayika xwe hêlay. Tu zanî mirada min ew bû. Rojekê ez te bibînim tu zalam. Tu mezin bûyî û min tu nedîtî. Belê sîçik min in. Her ji min çîkatî min tu nazdar kiribûyî. O. Ne! Bes e bila bes bê. Ez zanim wekî te gotiye ve 15 sal e min tu hêla ev tinê. Belê padê tu baş bizanî. Di van sala hemiya de min rojeka tinê wekî mirova nebûrandiye ne. Hemî wexta tu digel min bûyî. Wênê te hemî gavel pêş çavêt min bû. Xewnêt min hemî tu bûyî. Umêda me ew ba rojekê bê me ve û te bibînim. Belê pa min çi cana me zanî û min bawer nedikir. Dê reftara te digel min bi vî rengî bît. Belê pa li ser hemiyê re tu ya heqî wê me heq ez im. Xelkê me gelekê çûye welatên biyaniya. Belê xwe newesaya wekî jê xeber benne. Dengê te pêş dîrê xwe şeşdîr û min çi ji vê sehbetê eviyê nedizanî. Eger Şemoyî negot ba min. Belê banûkê evî tişt bo min diyar bûn. Û ez dizanim Şemoyî û hişyarî gele zehmeta bi te re birî. Ez çi cara qenciya wana ji bîr nakim. Ez ê hatîm nav bêjme te li min bibûre û de ez ê peşîman im. Tu dibêjî em ê nebêje ew da. Bo! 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 Belê xwe divê tu baş bizanî. Hindî ez ê sax bim dê her bêjme te û da xwe el kîrê min. Çinkî tu deyka min î û ez kurê te me. Û da! Û da! Û da! Kurê min Serdar! Ax, ax Serdar. Madem eva 15 sala te hest bi xerîbiyê dikir. Tu bo nedizivirî. Bo roja ewilî tu nedizivirî. Rast e, wekî mezna gotî, berê bi cihê xwe yê bi qedir e. Elhemdulillah tu ziviriye ve. Mamê Şemo, ez çi cara qenciya te ji bê nakim. Îya te digel min kirî, her her dê pêş çavê min bidim. Heke ne bi xêra te ba, nûke ez mirî bûm ez li şaxê bûm Mamê Şemo. Hê, hê wela! Ax Kurdistan! Înanekê ji axa te bixwe û perdaxekê ji ava te vexwe. Dê herin te zivirret, herin te zivirret, herin te zivirret!